Berê xwe bidin Midyada Mêrdînê temaşevan guhdarên hêja li wê derê mijareke muhîm heye, mijareke xweş heye û kesê ku wiha êdî tam jî ji bo bajar û bajarokê me ji bo gund û gundewarê me lazim in û ev xeberên wiha ev tiştên wiha Hê bêtir, hê bêtir lazim e ev kesê ku rabûne çûne xerîbiyê, çûne li wan dera dixebitin, êdî wext e wextê vegere ye. Werin gundê xwe, werin bajarê xwe. Li wê derê miheqeq ew meslekê ku hûn bikin hûn ê karibin li vê derê jî bikin. Weke çawa? Weke mêvanê hevalê me Miheme Xalis, Mistefa Altinişik niha xwediyê kargehekê ye û li wê derê êdî dest bi veberhênanê kiriye, dest pê kiriye û çê dike êdî. Xebatkarê wî hene nêzîkî 30 kesî ne û li ser vêya jî niha em ê çîroka wî hem em ê bibihîzin ka bê çawa çûye xerîbiyê, çawa li wê derê xebata xwe kiriye û hîn bûye û vê paşiyê jî welat ku di hişê meriva de be, hezkirina welat ku di hişê meriva de meriv dibêje îlla gere feydeke me bigihîje bajarê me, welatê me, gundê me, gundewarê me. Ji bo vê jî em ê vî mêvanê xwe yê qedirbilind bînin ser ekranê û Mihemed Xalis Em ê pê re xeber bidin ka bila ew ji vê çîroka xweş ji me re bibêje. Mehmet Xalis roj baş ji te re, ji mêvanê te re û her wekî din ji hemû Midyad û Mêrdînê re. Gelo ev çîrokeke wiha balkêş em dibînin ku wiha car cara xelkê me diçin wê derê ê li wirê dimînin jî hene lê belê ku tên vedigerin ser mal û milkê xwe, ser welatê xwe û li wê derê dî dest bi xebatê dikin, fabrîqa çêdikin û xelkê didin xebitandin. Ka ev çîrokeke çawa tê çi ji me re bêjim Heme Xalis? Belê, belê birêz Hesen Ortaç, di serî de sibaha we bi xêr bê û hûn jî bi xêr hatin. Bi rastî me bêriya we kiribû. Weke ku tê zanîn gelên xebatên cûr bi cûr têne li heremê. Weke bê herem guharî piştî ku ewlehî û aramî hate weke bê herema me. Nihakê gelek karsazên me ku berî nihakê piçûkayê çûbûne welatên banî weke ku bên bi Stenbol, Enqere, bajarên dî nihakê piştî ku aramî çêbû têne bajarê xwe weke wê ew îşê ku li wir dikirin, karê ku li wir dikirin nihakê têne cihê xwe. Em nihakê me got Midyadê ne û li kargehekê ne nihakê destê min de çantekî pîreke heye ê jina hene heye. Ev çante nihakê li vê dê têne amadekirin piştî ku li vê dê hat amadekirin seranserên weke bê welatê me û li seranserê cîhanê tên belakirin. Yanî ev çantê hal û xweşik ji destên hostayên midyayê derdikeve. Me got karsazên midyadê birêz Mustafa Altın Işık nihakî kargeha xwe ya li Stenbolê anî midyadê ji bona ku weke xwartî midyadê, keçikên midyadê ê betal ji bona ku werine vê dê xwedî îş bibin, xwedî kar bibin. Nihakî li vê dirê sih karker dişuxulê û nêzîkê 1000 çanteyî amade dikin. Çîroka hê zêdetir em ê ji mêvanê xwe bipirsin gelo çima hatine midyadê, teşwîkê çawa çêbûn hikûmetê an dewleta me wê agahiya dê me. Birêz Altun Işık hûn bi xêr hatine weşana me. Hûn karin behsa va xebatê xwe bikin gelo nihakê hûn çi dikin û çîroka we çi ye hûn çûne Stenbolê pişt hûn vegerhene Midyadê. Belê hûn bi xêr hatî. Di çîroka me em berî niha bi not û niha de em çûne Stenbolê. Piştî 20 salan em hatine vê dê. Ji ber ku dewlet teşwîkê dê me dixwest ku em îşê xwe li bajarê xwe bikin û welatiyê me jê faydalanmiş bibin. Li vê dê em uretima xwe dikin em kêfxweş in û destekê dewletê zehf in vê dê. Îmkan zehf in û ji halê xwe razî ne. Li hekê çantekî zehf xweş di destê min de heye. Berî nehekê wek ku bê me bawer nedikir ku tiştê halo em çê bikin em hezir kin. Lê belê keçikê me yê ku ji Midyadê an ji gunda tên û kurkê me li vê dê va hezir dikin amade dikin û çi bêjin ev îşekî çawa ye? Ku di îşekî sinatkara ye. Li vê dê ew jî zehf kêfxweş in ji ber ku vê îşê dikin û çanta em ji xwe re çê dikin em ji vê bölgeyê re çê dikin em dişêne bajarê mezin yanî tiştekî kêfxweş e ji bo nî we jî ji bo nî me jî. Belê berî nihakê ev xebat nebûn we care pêşî got nihakê çanta ayne mîne de berî nihakê hostayên Suryanî li vê dirê şefqa amade dikirin wekî dî qundere amade dikirin û nê ji bo navê çi bêjin îşekî nû anî Midyadê? Ji aliyê me ve îşkî zaf onur verici ya. Em kêfxweş in zaf. Belê. Nihakê seh welatên jî li cem we dişuxulin, we îş da we nihakê bi xêra vî îşê kargeha we nan dibine mala xwe ne ji bo nayê çi bêjin? Belê ne mutlu bize. Yanî tişta ku ez bêjim ava yanî çunkî ew jî ku em gezek nan bidine însanek yanî fêdeke me bidê welatîkî me tiştekî zaf xweş e. Belê. Gelek jî hene hê naxwazin ku werin yanî tirsik dilê wa de heye karsazê me ne îşa damiyê me ku Stenbolê. Banga we çi ye ji bo na ku werine heremê û ku bi îşo xwe bêne vê dê? Banga me em dixwazin werin vê dê. Li vê dê ti siqintî ne û destekê dewletê zehf in û welatê me pir xweş e. Yanî em dixwazin ku teva miletê me werê ve îş bike. Ji ber ku miletê me feyde bike bibînê û zengînî bikeve vê bolgê de em dixwazin hemû werine va dê rastî. Belê. Nihakî ji gunda jî gelek me got xort û ciwanê me têne vê dê bi direxê malbata de ev îşa we tê dîtin. Beyî nihakî weke bê çûne findiqa, tavurkê, matotê ev îşa we tê dîtin. Wala ji xebatê malbata jî zaf kêfxweş dibin. Ji ber ku zarokê li ber çavê wan e, yên ez naçine bajarekî dûr. Şeveqa tên êvara çine mala xwe. Zaf kêfxweş in. Meaş heye, sigorta heye? Belê. Yanî ev îmkaniyan e. Yanî sîgorta we, meaşê we û xwarina we li vê dê û servîsa we heye diçine mala xwe. Yanî aîla we jî zaf kêfxweş e ji aliyê wê de ve. Tişkî dî wexta ku di nav çîrokê de me ji we Hesen wext got em dixwazin ku vê cihê xwe bikin. Gelo niha kê armanca we çi ye hûn dixwazin ku çi bikin? Xwedê amaca me cihê me piçûk e. Em dixwazin ku cihekî dê mezin niha em seh însan dişixulin em dixwazin ku heftê însan bê heştê însan bê tiştê ku qeweta me gihaye ema cihê me piçûk e. Em dixwazin cihê xwe mezin bikin hepkî. Belê weke bê xebera dawiyê em ji we bistênin. Xebera dawiyê yanî ji ber ku em bajarê xwe ne û fêda me da miletekî me em zaf kêfxweş in. Belê. Spas dikin. Belê birêz Hesan Ortaç niha ke weke bê karkarên li vê li got xebatê dikin em dixwazin ku niha ke bakin yekî û em ji mêvanxanê xwe re spas bikin. Şîrîn Çîçek niha ke li kêleka min e ber ew jî were ji min gelo ew ê derheqê vê îşê karê xwe de bê çi em niha ku dixwazin ku agahîna jû jî bistê. Bi xêr hatî maşallah xortekî yên Behwarê ye bi rastî gundekî Midyadê ji wê di her sibeh rê digirê di mêja sibehê û tê navça Midyadê li vê dê karê xwe dimeşênê. Îşkî çawa ye nihakê? Bey nihakê ev îşê çental midyadê nebû hûnê çi bêjin ji bona ku îşê halo ji we re vebûya? Berî niha îşê bilo midyadê nîbû em va welatê bayîn dişoxilîn. Em dişoxilîn vêca îşê me welatê me vebû. Em vegerana welatê xwe axa xwe. Ev der xweştir ji wa welatê banî ya û vêca vê dê em dişoxilin sîxorta me sîxorta me şê kirin, meaşê me duzenî ya, xwarina me xwarina me tê û vilo yanî. Wekî îş wexta ku we dît we digot em karin çêkin an nikarin çêkin yan çatana zehf xweşik hene bi rastî bala em zehf kişandin û nê ku herim ji wina çi bêjin. Ew ya û ew nake yê piçik yê tenek e. Yê tenek. Yanî her kes nikare va çanta çê bike. Yanî ê çê jî dikin ê alt modelê wan neke hene ê erzan hene ê biha hene ê me çintana zaf xweşik in wekî wekî we dîtina. Ev yanî. Belê em spas dikin. Em jî spas dikin. Xwedê ji te razî bê. Belê. Hesen Nurtaş mêvanke me ye dawî me ez dixwazim ku bake me wê jî weke bê ew jî ji gund tê nihakê Melek Akbulut li kêleka me ew jî wê ê cem me wê agahiya dê me. Melek kerem ke were cem me. Nihakê ew jî gelek çantên wilo xweşik amade dikin. Ez dixwazim ku rajmekê wê şanê temaşevan ew de piçikê dî were ba me. Ev jî çantekê ku nihakê Melek bi destê xwe amade kiriya. Ez dixwazim ku wê jî şanî we bidim. Piçikê dî werina ba me xêra xwe. Werin werin hinekê dî were ba me. Ka hûn ê çi bêjin? Ev çanta we amade kirin hûn ê çi bêjin? Karekî çawa ye ji bo nava? Zehf baş çêbû. Berî niha midyadê tiştekî wilo nebû. Roja ku vê derê vebûye em hatine wê derê dişuxulin. Em zehf memnûn in. Em dixwazin ku hemû kes were vê derê bişuxulê. Hemû tiştê me dort dort dike û sîgorta me û meaşê me zemanê xwe de tirmiş dike. Em ji patronê xwe gelekî xweş in. Dixwazin ku gelê Midyadê hemû hevalê me û ê ku îşê wan nebe werine vê derê. Ev çantek me got kêlîka dîm rayişê mişanî we da û piçkirî werine ba me. Ev çanta nihakê we çêkir û berî nihakê we çû sûkê we distand ev çanta. Nihakê kêfeke çawa bo re çêbû ji me re ku hûn çantê xwe bi xwe hazir dikin? Tabî kî de çêtir çêbû. Wextê em ê çina cem em ê çin kirin em bi xwe çantê ku em dixwazin em çê dikin. Em her modela ku em diecibênin patronê me hevalê me dine me em ji xwe re dibine malê û wextê me pera lê din em bi xwe çê dikin û ev çêtirtir çêbû. Peki îşekî çawa ye ji bo na keçikan? Zehf baş çêbû. Normalde hevalê me yê ku em bar diştexilin dibêjin ma hûn çilo çê dikin ev ji cem bo me jî gurûr verî ciya baş çêbû yanî. Belê em spas dikin li ser xêrê bê. Xweş te razî bê. Merhaba. Belê Hesen Ortaç îro em li kargeha weke bê karsazên Midyadî birêz Mustafa Altınışık bûn û niha wek li pişt min jî hûn dibînin gelek xebatkar niha dest bi îş kirine û çanta amade dikin. Em jî em bêqewet bê ji we re û serkeftinê min ji we re dixwazin û gotinên hekem dine navendê. Mihemed Xalis gelek spas ji te re li vê kargehê him ji karkeran û him jî ji xwediyê kar û kargehê teveka ji me re anî tev xeberdan belê saetayê xweş mala ya va be.